Belê, temaşevanên birêz li ser hilbijartinên bajarvaniyên Elmanya niha jî berbijêrê Kurd Zuhêr Cemîl li gel me ye da ku xwe bêhtir bide naskirin. Birêz Zuhêr hevdema te baş bi spas ku tu îro mêvanê me ye. Eger tu xwe bide naskirin ji me û temaşevanan re ji revenda Kurdî re li Elmanya niha tu li kîjan bajarê li Elmanya tu dijî û ji kengî ve te berê xwe daye Elmanya kerem bike. Êvar baş sesara serçava. Ez Zuhêr Cemîl ji bajarê Qamişlo min ji Rojava ev serê 26 salê min li Almanya dijîm û zêdî 9 salê min ez li bajarê Dortmund li. Birêz Zuhêr. Berê terim. Dengê te hat birîn, tu niha li kîjan bajarê Elmanya tu dimîne? Dortmund? Ez li bajarê Dortmundê me, ez li Dortmundê dijîm. Belê, astê xwendina te çi ye birêz Zuhêr eger tu ji me re bêje û tu xelkê kîjan bajarî li Rojavayê Kurdistanê? Ez ji bajarê Qamişlo me, min Mehed Mutewessit li Muraqibîn Feniyên min xilas kiribû li Sûrî û ev zêdî 26 salê me ez li Elmanya dijîm. Aha, baş e, te bi çi şeweyê te xwe berbijêr kirî ji van hilbijartinan re, wekû kesekî serbixwe ye ku wekû lîste? Ez wek ez weke bi xwe em em bi grûpek re ne, em ji heft kesan e. Lê em ev grûpa me serbixwe nin, yanî Wek çawa em dibêjin ev cara yekemîn ku Kurd xwe hildibijêrin ji bo ev terşîha anê. Ji ber ku bi rastî jî hiqê sal jî em li vir bûn me me tiştek wilo têkelî me nedîtibû. Baş e we we çawa Belê. We çawa we hemahengî di navbera hev dikir heta ku hûn wek polîs hûn xwe berbijêr bikin ji van hilbijartinan re? Ev demek baş heye têkeliyên pir pir mezin û giran di nav Elmana de çêbûye bi rastî. Ez jî em em li xwe dibînin em jî miletek baş em gîhaştin li van dera. Çima wê dengek me jî çênebe nav vî miletî de ku em jî xwe yanî em bêjin va em henin em miletek in hoqê sal em bindest in û em dixwazin dengê û awazê xwe û hestê xwe em bigihînin vî miletê Alman bi vî rengî û her wiha jî ku em alîkar bin ji van kesê ku ku penaber bûn li van dera ji ber pir ê me jî û ê ku bi zû de jî li van dera wê ku nû hatine pir bi sîstêm û qanûn û tiştmiştê Almana jî negihiştine. Em jî dixwazin ku em tişkî bikin ku ku em em wek ku ereb dibêjin wicûda xwe jî bikin wek veqa miletê ku ku li Almanya dijîn. Birêz her car em pirsyarê ji mêvanên xwe dikin berbijêrên Kurd dema ku beşdariyê di bultena arkê de dikin em ji wan dipirsin tu astengî tên pêşiya we dibêjin hikûmeta Almanya asankariyan ji hemû waran ve ji me re dike yanî teshîlat hemû teshîlatan pêşkêşî me dike. Lê astengiya ku li pêşiya berbijêrên Kurd derketiye ew e ku gelek em bêjin revenda Kurdî, penaberên Kurdên ku li Almanya dijîn hîn ne agehdarin ji van hilbijartinan re. Hayê wan ji van hilbijartinan tune ye. Daxwaza wan ew e ku bêhtir piştevaniya wan were kirin. Niha dema encamdana hilbijartinan gelekî kêm bûye. 13 heyva nihan wê ev hilbijartin werin encamdan, xelk dikarin berê xwe bidin sindoqê dengdanê. Ji bo ku bêhtir piştevaniya we were kirin, hûn çi ji revenda Kurdî re hûn daxwazê dikin, daxwaza we çi ye? Di vê demê bi taybetî niha dem kurt bûye. Heta ku bêhtir piştevaniya we were kirin û hûn bi ser kevin di van hilbijartinan de û bêhtir xizmeta wan bikin di hemû waran ve. Bi rastî weko weko em miletek li vê dekê ne yan piçkî bi kêmasiyê me jî wek milet heye li vê dekê. Mesela em em pişt em piştgirina miletê xwe dixwazin. Gelek ji ji miletê me jî gava ku mektûbek ji aliyê hikûmetê tê tirsbûn tê de heye. Ji ber ku fêrî zimanê almanî pir ji wan nebûne û mektûbek tê dixwazin xwe dibê serêşandin jê de. A întixabat derin em em naxwazin vê tiştî. Lê hêviyek me pir mezin heye ku miletê me piştgirtiya me bikin û her wiha di vê demê de gelek milet mektûb ji wan hatiye a mesela întixabata pirê wan kaxet ew kaxet qetandin û avêtine. Ez karim ji wan bêjim hûn ku hûn bixwazin. Dengek me jî çêbe nav belediya her bajarî ku ku Kurd xwe xwe lê hilbijartine hûn herin li aliyê Rathausê li her bajarî hûn herin her ev kesê ku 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 mektûbê xwe qetandine winda kirine ser serê xwe avêtine ber kîmleka xwe ya xwe bi xwe re bibin û li wir bipirsin dikarin ji niha ka ve deng bidin wek miletê me ê li Dortmundê karê deng bidin li grûpa me û ji nimre yazdehî û yanî ji hetanî sibe û pêdî jî karin bidin. Ne mecbûr in bendî sêzdeh mehê bimînin ku herin ser sindoqa û bidin. Birêz Belê. Ez dixwazim bizanibim eger agahî li cem te hebin hejmara berbijêrên Kurd yên ku xwe berbijêr kirine ji hilbijartinên bajarvaniyên Elmanî re çend in hejmara we? Bi giştî li hemû bajarên Elmanya. Li hemû bajarê Elmanya bi rastî ez pir wilo têkeliyên girtî li ser tune yî lê lê baş hene. Meselan ez karim bêjim li Bielefeld yek heye, li aliyê Bonê yek heye, li gelek bajara hene. Lê heyf û mixabin bajarine pir mezin wek Hannover wek Êdin hejmarek pir mezin li Kurd lê hene lê kes xwe xwe nehilbijartiye. El yanî ez nizanim ji ber ku ev tişt cara yekemîn wilo berbiçav bûye ji ber mesela korona ji ber îsal mektûb hatin ji her miletê re ji her kesî re piçkî hişyarbûnik tê ketê û em gelekî spasiya qenala we jî dikin û û îlama kurdî ku wilo piçkî li ser sekinî ye û em bi hêvî ne miletê me bigihîje ku ev tiştê hanê Gelekî giring e ji bo hebûn û tunebûna me li Almanya bi taybet û li Ewropa tevî jî. Em dixwazin hestê xwe bigihînin em Almana û her ku em alîkar bin ji van penaberê li vir. Her serkeftî bin, hêviya serkeftinê ji we dixwazin ji Dortmund, bajarê Dortmund yê Almanya birêz Zuhêr Cemîl, berbijêrê Kurd îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.